Temaşevanên hêja mixabin em ê bultena xwe bi nûçeyeke gelekî xemgîn dest pê bikin. Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê Ciwan Mîranî li Hewlêrê wefat kir. Ciwan Mîranî di sala 1971 de li qezaya Dêrikê li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûbû. Di dawiya raperîna sala 1991 de berê xwe dabû Başûrê Kurdistanê û weke endamê sernivîseriya Rojnameya Newroz ya Malbenda Duhokê ya Partiya Sosyalîsta Kurd, PASOK, dest bi karê xwe kiribû. Ew heta sala 1998an pêşmergeyê partî bû. Piştî yekkirina PASOK li gel Partiya Yekgirtin ya Kurdistanê û piştre jî li gel Partiya Demokrata Kurdistanê PDK karê xwe berdewam kiribû. Wî her wiha di medyaya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK'ê de kar kiribû. Heta wefata xwe jî ew endamê redaksiyona El Îttîcah El Axer bû û her wiha ew berê sernivîserê rojnameya Deng, Dengê Kurd ya El Partî bû û heta wefata xwe jî îro sernivîserê rojnameya PDKS'ê, Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriyê, Kurdistan bû. Di sala 2013 de di dema damezrandina Sendîkaya Rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê de li Hewlêrê ew yekemîn neqîbê sendîkayê bû. Wê îro termê Ciwan Mîranî derbasî Rojavayê Kurdistanê bikin.